Warê bavpîra ke ziwan xweştir in ji hejîra. Temaşevan me ezîz dema we xweş bê. Ekîba Ax û Welat berê xwe daye Kobanê. Em niha li gundê Qereqoyê ne. A jûrin. Ji ber ku du gund bi navê Qereqoyê hene yanê bi kurmancî jê re dibêjin Bîra Reş. Em li Qereqoha jûrîn ne. Bi me re bin temaşevanê me, em bi hev re derbasî gund bibin. Bi hev re nas bikin ka em binêrin ev gund taybetmendiya xwe çi ye, ji kijan eşîrê ne, em ê bi hev re nas bikin. Dê kerem kin. Temaşevanê me yê ezîz em li gundê Qereqoyê digerin. Lê niha em ê herin ba hevalên min Şêrîn û Delal zarokên vê gundî. Têlê têlê temaşe. Têlê têlê temaşe. Nan û dimis pir xweş e. Nan û dimis pir xweş e. Hûn vê stranê zanin? Dê ka bêjin? Têlê têlê temaşe. Nan û dimis pir xweş e. Çima mala Elî Goşa, Elî Goşa çi dike? Nan û dimil çi dike? Elî Goşa çi dike? Nan û dimil çi dike? Dêla hespê bîn dike. Gum û dum û gew nabe, têlek herî fen nabe. Heta çiya ji xew rabe, mirîşk mirîşka Kobanê. Digere giranî ne giranî, zikê eyş û birike, navê xwe jî misik e. Misik e û ser navê, derheziya misik diziya. Wey bijî ji we re, hûn çawa in baş ne? Ka ez werim navê we bipirsim. Ka navê te? Fethî. Navê te? Kemal. Baran. Ismet. Necdet. Fîraz. Mesûm. Dilxwaz. Hesen. Alan. Egîd. Avîsta. Ruhêlda. Arîn. Cînda. Volîn. Mîra. Niyaz. Rojbîn. Silava. Malşîn. Hêsra. Raman. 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 Îvana. Dîlan. Ewlî. Gîvara. Bîrtan. Temaşevanê me binêrin. Bi rastî jî bine nifşê nuh. Ev nifşê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne. Binêrin ema li kêleka wê dibistan heye. Ji bo temaşevan bînin. Bi zimanê xwe dixwînin. Zarokê me hemî bi navê Kurdî ne. Binêr çiqas em bêjin dinya zû tê gewerî. Di vê şoreşê de her kes zarokê xwe bi navê Kurdî dike lê berî wê qedexe bû. Tu biça cem hikûmeta Sûrî digot navê Kurdî yasaq e, qedexe ye. Illeh ew bi ser kêfê wan bû. Gelek nav gelek însan em nas dikin bi du navan e. Navê mal tiştek e ê li ba dewletê tiştek din bû. Bine çiqas zimanê kurdî di vê demê de em bêjin zarokê me bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê xwe navê xwe lê dike. Hûn hemî dixwînin? Kî jî hatî ji we? Kî jî hatî? Wallah bijî ji we re. Hûn tîpê kurdî zanin? Ka kî yê bêje tîpê kurdî? Diyala bi hev re bêje. Ay bijî ji we re. Çend mamoste we hene? Kanî mamoste we kanî ne? Çün. He. Ana we qedandî? Erê. Navê mamoste we çi ne? Stêra û Sîlva. Stêra û Sîlva. Silavê me ji bo mamoste we jî ne li vir ne. Sax bê. Gelek spasiyê we dikin. Lîstikê we li vir çi hene? Hûn çi dilîzin? Em tope dilîzin, çavquçineke, damê, ew binêre pîzilike her tiştî em dilîzin. Navê ne çi ji me re bilîzin? Ka te digot çi? Na pîzlikê. Pîzlikê. Çawa dilîzin? Eka ji me re bêje. Wenî çê dikin. Erê. Kevrek xwe ji çê dikin yanî xwe radikin û darin. Binê temaşevanên me di her em bêjin deverekê dilîzin. Li hema her deverekê navekî lê dike. Navê xwe çi yî vir? Pîzlik. Pîzlik. Li Efrîn bê xîtik. Xîtik. Ne? Dê ka bilîzin? Çend kes bilîzin? Ka? Ka bilîzin? Dê. Dê. Der. Ev taybet em bêjin lîstika keçka ne? Piraniya keçik dilîzin. He. Der. Eyna wê rojê em li gundekî Til Temirê bû eyna ev lîstika lîstin. Zaroka. De ez ê xatir ji we bixwazim û jî bilîzin ne? De bi xatirê we. Xatirê we. Apê Hesen merheba. Merheba em xêr hatin. Sağ be. Em hinekî gundê we jî nas bikin. Erê. Di riya we re ji xwe wînê dîroka gund bêjin em ê jî bibin şahidê gotina we. Kerem kitin. Navê gundê we Qereqowa Qereqowa Jûrin. Erê. A Jûrîn e. A Jûrîn. Ji ber ku du gund bi navê Qereqoyê hene. Erê Qereqowa Jêrîn heye û a Jûrîn heye. Erê. Yanê Bîra Reş. Erê navê gund li ser Bîra Reş e. Bîra Reş. Bîra Reş tamam. Berê gund em bêjin ava bibê bîre bû. Niha cer ku yanî em vî gundî nas dikin, em di vî gundî de zêdeyî 100 salî eyş bûne, em zanin nêvê xwe Qereqowa Jûrîn e. Tamam. Berê Berê em nizanin nêvê xwe çi ye. Kal û Bes bîr berê hebû. Bîr ji kevn e. Bîr yanî bîr ez karim bêm bîr çêbû ku van gunda li ser şên bû. Belkî bîr emrê xwe çar penc sal de hebû. Bê li nake nizam. Kevn e. Kevn e pir kevn e. Berê. Kê gund ava kir? Ê wele bav û kalê me yanî ê berî me bîna gotî va gunda ser wexta va gunda şên bû sê bira bûn. Kî bûn? Boz Bozê Sêmed, Qadirê Sêmed û Îbram bû. Çar bira bûn, pênc bira bûn erê. Û yekî me jî vêre dibê Reşadê Seydî. Bûn. Ewa jî ji vî gundî ye. Bes wî çû li hindê ji Bilferecê erd kirî, niha ew û zarê xwe mala xwe li wê derkêne. Belê. Be erê, bes ew jî apê me ne. Erê. Niha bi gundik bi tenê li wir çêbûye. Erê gund tenê ew malbatên wan tenê bi gund wê çaxê go Reşêd tê apê me rehmetî Reşad bû go me gund bi 1500 lêre kirî. 1500 wereq. 1500 wereq me kirî. Li wir. Li wir. Ana gund mezin bûye? Zarê wî ne. Navê gund çi ye? Navê gund Eçûlî ye. Nêzikî erê nêzikî Cibilferecê. Belê. Gundê we jî ji xwe em bêjin gundekî kevnar e. Erê gundê me pir kevn e erê. Pir kevn e. Sê bira çar bira bi hev re. Sê bira çar bira li vedrê ve gundan şêr. Te navê siya got? Erê Bozê Sêmed, Qadirê Sêmed, Îbramê Sêmed û na na Sêmed ew û Dewrêş Dewrêş Sêmed. Bûn çar. Ew çar erê. Vana birê hev bûn. Belê. Birê. Em bêjin di gunda oda mîvanê hebû. Erê du oda hebûn. A kî bû? Yek a apê min Ebdulqadir bû nêvê xwe Ebdulqadirê Bozê û yek jî Siyamedê Qêdir. Tê bîra we? Erê tê em zarok bûn milet li odeyê êvarê diçû top dibûn şor dikirin ku çi gazincê wan hebûn çi henekê wan hebûn li hev dikirin heta wexteke şevê dû re jî deşê dikirin her kes diçû mala xwe. Kê çêrok digotin? Kê stran digotin? Ê wela stran di. Yanî ê gundê ji gundê dorê me dihatin. Gundê me bi xwe kesî stran nagotin. Temam. Yanî di oda de çêrokvan hebû, çêrok digotin. Erê ê ku misqerî dikirin yek hebû ew jî teqrîben pismamê bavê me bû. Nêvê xwe Cemal bû. Şû rehmetê yanî emir da hazira. Wayî henek dikirin milet. Rehma Xwedê lê bê. Erê wayî. Tê bîrê te henekî wî çi bû? Wellahî zehmet e. Nayê bîrê te baş. Erê nêbînim ez zar bûm erê wellahî. Erê. Belê di her gundekî de illa yek çêrokvan hebû. Erê yekî henekcî hebû, stranbêj hebû. Ne? Rast e erê. Û ji xwe em bêjin Erê yanî berê televîzyon tune bûn, radyo tune bûn, tişt tune bûn wanî bi hev yekî henek dikirin, yekî çîrok digotin li wî temaşe dikirin. Belê. Di gunda mekteb, dibistan kengî çêbû? Di gunda min bi xwe lê xwend, ez sefî sisiya bûm, min lê xwend. Teqrîben yanî dikî bît hefteyî de. Hefteyî de. Hefteyî de mekteb çêbû. Erê. Gelek xwendevan derketin? Pir derketin bes kesî yanî em kê bê xortê gund kesî kemil nekir neçûne cama wan û erê na. Kêm î bekelorî stand î neha stand û ekser jî bi zîreetê dişixulîn milet. Çandinê de. Çandinê de erê. Çanda em bêjin heye bes bi zimanê kurdî niha em bêjin dixwînin. Çandinê erê. Niha mekteb heye bi zimanê kurdî ye. Erê niha mekteb heye erê. Berê ne bi zimanê kurdî. Hînê niha berê bi erebî bû erê. Erê. Mamoste. Kurdî qedexe bû te bi kurdî mektebê de şûr bikira. Belê. Erê qedexe bû. Hûn ji kijan eşîrê ne? Em ji eşîra Pîjan in. Pîjan. Erê. Gundê we gelek li vir hene? Wala gund li Kobanê gelek hene erê. E tewrî mezin Minaz e. Minaz. Ew ew jî erê ew jî tabê. Hemî dengbêj ne jî. Erê dengbêj di wir de pir in erê. Erê. Ji rehma Xwedê lê bê Elê Cîhanê jî ji wir bû. Ê wala erê erê pir in pir in di wan de gelek in erê. Belê. Gund mezin e wan. Belê. Hinekî dema cejn tê hûn çi dikin? Mesela dema cejnek dê. Te dî berê û di hebûn. Ne? We çawa dikir? We çawa cejna xwe bi hev re pîroz dikir? We xwarina xwe yek bû ne yek bû? Cejn Eid. Eid o Eidê yanî li cem me Eid rast navê xwe Eidê bû bi mane yanî bi maneyê Eidê. Milet gît çû ê meselen xort ê çikî bi emir yanî diçûn ê mezin bi emir mezin Eidan wan dikirin. Mîna gotî nehiştin ewana derkevin kîjanî xort bû erê na malbat diçû ser hev kok gul li gund digeriyan. Erê. Miletê we hemî di gund de hê lê derketin çûn bajara jî. Miletê me wela ê pir derkete derve. Mesela ku li Helebê. Li Heleb hê, li Kobanê hê, Ras El Eynê hê. Serê Kaniyê. Serê Kaniyê erê, Serê Kaniyê. Niha gundê we çend mal ne? Niha gundê me 25 defter aîl in. Yani 25 25 mal in erê. 25 mal di gundan e. Di gundan e erê. Rastî jî gundê we gelekî xweş e. Tu dema derbas dibî tu dibînî her kesî li ber mala xwe dar jî çandine. Ya gund ekser şî yanî ê pirî gî dar in. Dar in. Erê ziraet kêm bû navê baran tune ne milet gî kir darî fistiqan, zeytûnan. Tu zane çiqasa dar li ba we gund heye? Willa dora 5000 dar fistiq heye. 5000? 5000 erê. 5000 fistiq. Fistiq û dora zeytûn jî teqrîben 5, 6 belkî Heta deha jî heye zeytûn. Zeytûn cem e pir ney ew e. Ney najihe. Namê jî gundê Qereqolê Dudu ne. Kijan berî kijan ava bû? Ê wela nefsê vê bîrê li wir jî heye. Nefsê wê bîrê. Nizan kijan berî Em nizan kîjan erê em nizan kîjan berî kîjan ê. Bes ew jî kevn e. Ew jî kevn e. Ew jî kevn e. Kezwer ba te jî Mistefa. Em hinekî behsa karê we bikin. Hûn debar xwe bêtir bi çi dikin? Bi daran dikin. Çandinê daran misûmê fistiqan. Erê. Misûmê fistiq tên beref dikin, difiroşin. Berê bêder hebû cercere. A berê bêder bûn çandinî pale bi desta dikirin. Bi şelan erbanan dikişandine mal mezinê me yanî em zorî bûn. Me didî em radûne ser ew ê erbanê şelê me pê dikir ji wan re. Erê me. Hêştir hebûn. Erê hêştir ez nekiştimê. Deve. Deve. Ê me şel dianîn boş dikir mal talê patûs dihat me lê dixist tew bi cercerê dikutand. Erê. Me debra xwe wî hawî dikir. Niha jî xweş bê cew. Welat xweş bû, gund xweş bû, hedîs bû. Berê meselen gunda mîtorekî siwarbûnê tune bû. Niha her malekê du makînê xwe hene. Yanî Niha xweştir bûye. Xweştir bî meselen pir xweş bî hedîs bî dinê xweş bî. Baş e. Derê cew baş xweş. Înşallah rojê we timî kêfxweşî bin. Gelek spasiya we dike. Saeta we xweş. Spas. Berê temaşevanê me, em li gundê Qerexorê Jûrîn ne. Ji ber ku ev navekî tirkî yanê bîra reş bi kurdî ye. Destpêkê ev bîr hebû. Berî gund çêbibe ev bîr hebû. Ji ber wê dema Osmaniya da nav lê kirin Qereqoyî yanê bîra reş. Di kes ji vê gundî me re derbas bin. Hindekî em ê behsa vê bîrê bikin ka min ev bîr kê kolan? Ya jî berê heya kengî di av ji vê bîrê digirtin. Merheba ji we re. Çawan baş ne? Baş. Navê te bi xêr? Şemsê. Te av ji bîrê dibir? Erê. Navê te bi xêr? Hesan e. Hesan e. Hesan e. Ka navê te bi xêr? Hesanî Elî Qadir. Hesanî Elî Qadir. Qadirî Siyamet. Were kê te maç kem. Ma te ji maç. Ah. Ahla û sahlan. Xwedê te bêrê. Xwedê bi zarî te rabê te rabê. Ahlan. Ev bîr kevin e. Bîra kevn e ba. Çima navê bi tirkî ye? Qereqoy ye. He. Nîvê xwe Qereqoy ye. Erê. Bîra Qereqoyê jûrîn e. Erê. Çima navê wî tirkî ne bi kurdî ye? Ji ber ku ev Rojavayê Kurdistanê ye. Ê qejarê Kurdistanê ye wela nizam. He. Qejar hebe ku. Yanê Rojavayê Kurdistanê çima tirk hat kir tirkî? Ereba rejîma Be's hat kirin erebî. Ne? Erê. Navê Kobanê kirin Eyn el Ereb. Ma Kobanê ye. Kobanê Eyn el Ereb e. Kobanê, Kobanê. Kobanê ye. Kobanê, Kobanê. Kobanê. Bîra reş e. Bîra reş e, Kobanê ye. Qereqê jorîn, Kobanê ye. Dilê te bixwe bijî ji te re xal. Ka xwedî ka çawa tu baş e? Çi pîr e yani tu yani tu genc e. Te dî dibê tu pîr e xwe jî genc e. 75 e. Heft maşallah 75 e. Tu çend salî ye? Wala 56 57. Xwedê bêlê. Temenekî dirêj û siheta xweş tenduristî baş bû we. Te av jê digirt? Te çend sal av jê digirt? Wala sê çor sala me jê av kişand. Yani berê tu tu ne li gund bû? Na na ez ji Minazê me. Ha ji Minazê ye. Ez ne ez bika Ya Minazê gê stranbêjin e. Gê sêz dike. Ne? Tu jî sêz nakê? Na ez nizanim. Wala. Te dî Minazê gê hemî xwediyê sêz in ha. Strana dibêje. Ne? Erê. Dema tu hatî çend sal te av jê girt? Sê çor sala me av jê Sê çar sal. Pêre xetos çêbû kereba çêbû me av tarik. Ava xwe xweş bû. Xweş bû. Tu rojê çend cara? Ava vê bîrê pir xweş bû. Rojê çend cara wî dadin ser vê bîrê? Welo xezûrê min binê û tu rehmetî av kar dikirî kî. Û me jî vê re binê û tê dihat av dibir. Yanî demê we dihat vir, a ji vir we çawa dikir? Ka binê em tişt nabin ne? Tu wer nabin. Ev çi ye? Ev çawa dikişînin vay? Na ev em çawa avê jê derdixin? Ji te re binêrim. He. Yala. Ka binin çawa jê dikin? We ser girtiye. He? Erê. Va memanî dewl ber ra dayêkê. Erê. Derê han ra wanî dikişandin. Belê. Erê dewl berdanê dikişandin ku gihîşte hêlane wara. Wanî o ber ra da vê derê. Ver. Erê vê derê. Win diçûn ser vê kevirî vir. Erê a vê derê. He. A vê derê û axur jî li vir hebûn. Hewş yanî. Erê. A me pez av dida li vê derê. He we pezê xwe ji vir av dida. Lê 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 pez naxir ga heywana giştî. He. Va a gundek wî yanî wanî. A me digo were. He we çima digot? He? Were yanî were. Vegere. Bi kê re? Bi î ku dewlê dikişînê. Eh, yek dikişand. Erê lê yek di di dikişandin. Dikişandin heya av derdiket. Erê heya av wanî diçû tije dibû dihate dêrê. Erê. A dihate dêrê me wanî xwe ji ber re da satila. Belê. Sîtila te tije dikir. Erê. Û me vedixwar. Ava xwe xweş bû. Ava xwe xweş bû. Êvarê xwe pê dişiştin. Şebab rind entîke. We zave dibirin ku der we serê we dişir. Berê te dî zave dibirin ber kaniya dibirin. Zove? Me zove ku werga hene dikir henê nadikir me lê dixist di riviya xwe davêta paş bûkê. Xwe berşart. Xwe berşart. Erê a me qapi ser digirt. Erê. A me digo bi xatirê te Xwedê îşê te te. Na berê berê dema ka wer cî xwe were. Yalla. Ka destê xwe. Ya Reb. Ka wer ka wer tu li vir be. Ka tu ji wer vir ber bîrê wer. We bîra av we bîrê nekirî. Tu çend sal nehatî ser av bîrê vê? Sê çor sal nehatime. Erê wala belkî 10 sal belkî kerebe hat çinda me qet kir. Yani zû daye. Û di her malekê ji nav bîrê xwe çêbûye. Erê. Erê her malekê her malekê bîr. Her malekê xeraze ji ber ku Erê. Ava vir xweş e lê av bîra we xweş e. Bila ava vir xweş ba dewla xweş. Av vir xweştir bû. Û hûn diwestiyan. Diwestiyan me sat. Roj çend car bi av jê dibir? Me roj sê çar car bi satil tijit kir satlê ereba da ser serî xwe. Erê. Me dibira mal. Mala we dûr e ji vir. Erê o mala me ral kur bû. Rojê çend cara sê çar cara hûn dihatin? Belkî me deh xetir dibirin. Ma xey zarê kulfet bû zarê pir bû ma kê va du satla me çi bikirino? Erê. We dibir we cilê xwe li ku dişuştin? Me av serî germ dikir. We cilê xwe li ku dişuştin? Cil. Mal dişuşt. Me av germ dikir dikir av di têştê de û me cilê xwe bi dest Li wir dişuşt. Ne li vir. Na. Na te dî piranî em bêjin ciyê av lê hebe her kes berê diçû wir dişuştin. Erê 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 erê. Hêrî hebû dişuştin. Erê. Şonik jî bê kup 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 wan lê dixistin. Da darek wan şonik baqil bû wan luq luq wan lê dixistin. Erê. A pak dikirin, diçûn rê dixistin. A sabûnê we çaxê însan gî xizan bû. Ew bi hêka dikirîn, sabûn bi hêka dikirîn. Efendim mesolerim bi hêka dikirîn. Kirbît hebûn we çaxê heste hebû wanî çeq wanî vê dixistin. Erê hestî me kut. A Awanî. Kijan jina jêhatî bû di gundê we de? Vaya, vaya. Ha, herî jêhatî tu bû? Nizam tu bêje. He? He? Berê jinê herî jêhatî cema kî bû? Dat avê xwe digirtin. Ma giya jina gî dihat avê xwe giya digirtin. Giya zarê herî kêlik zarê xwe hebû. Giya av dikişand. Hevalê te kî bûn? Hevalê min kî bûn? Rebîe bû. Diya min bû. Navê xwe çi ne? Navê wan çi ne? Navê yekê Rebîe bû. Erê. Navê Kulfeta Hesen Fatim bû. Erê. Erê. Navê xwe Zehra Zir bû. Kî? Sadikê xalû bêtir nava zane. Xwe navê jina bêje jina. Erê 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 diya min navê xwe Zir bû. Erê. Diya Cemîl navê xwe Xibş bû. Erê. Nazo bû. Erê. Bîna gotî wekî din Eyn bû. Eyş bû. Wana hemî dat av ji vir dibe. Erê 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 vana gî jêhatî bûn. Jêhatî bûn dob nedane hev werga rehet rehet werga dikişandin ku li hev nedikir jî yek derba werga li hev jî dixistin. Yani henekê xwe bev henek dikirin yani. Mesxerî dikirin yani. Mesxerî dikirin yek derba wan işte henek jî dikirin. Le baş e gelek spasiye we dikin. Mala ava be. Sağ be. Wallah mere newêrê were baba wer. Dengê mêşa tê vir. Merheba. Çawa ne? Sax bî, xêr hatin. Navê min Cuma ye. Cuma. Bû çend cuma li gund? Navê te? Egît. Egît, walla bijî ji te re. Egîtê Kurda. Ne? Di Kurda de gelek xelkê nav lê kirin Egît. Navê şehîdan e. Ne? Erê. Cuma. Bavê wî rehmetî nêv lê kir Egît ji tirsa nîzama behs. Erê. Rabû nêvê wî li evê kirine çi? Enwer. Enwer. Di nêvan e. Belê temaşevanê me me got. Erê di nêvan e. Me got di her malekê de belkî her kurdek jî di nav wan hene. Erê. Navê mal Egît e û ê. Defter Alî Enwer e. Ê cem dewleta rejîma Be'es Enwer e. Yani ev bû çêroka me Kurda ev e. Tiştek nedêştin bi navê me. Heta erdê me ji me standin. Navê me ji me standin. Her tiştê me ne? Rast e. Dê em bêjin di sayê qehremanên me niha de di vê şoreşê de her tiştî bû bi navê me. Rast e. Ne. Egîd hûn çi karî dikin? Wala em xizmeta dara dikin. Dar hene? Erê dar Çend dar hene? Wala dûrê sê hezarî ye. 3000 dar. Ê fistiqa lê Ê fistiqin gî zeyt fistiqin. Zeytûn tene ne. Çiqa em bêjin Kobanê pirraniyê darê fistiqa diçînin. Rast erê. Ne? Cuma tu çi karî dikî? Wala jî fistiqin. Tu jî fistiqa. Erê. Na em bêjin di vê sala de zeytûn gelek bûne cema. Ê wala zeytûn cem me eyn berê hebûn me rabû hilşandin. Ew kurm me kilê diket darî wê eş dikir. Cem me jî cefaf e zeytûn nabe. Yanî ne wek Efrînê rutûbe lê tune ew lê tune. Ji ber ku Efrîn nêzî behrê ye. Bes li cem me fistiq nacihe. Me peyam çand me hilşand, me hêjîr çand me hilşand. Bes cem me. Na darê tirî jî hene. Darê tirî jî hene. Erê mêw rez di nêv de heye. Yanî ê me sê çar dûrê hezar darî tirî rez tê de hebû. Ew reza rabû dar fistiq mezin bû rez mir. Kê mayî na dorê sed dis darî maye. Niha herî cûtariyê baş cema kî ye di gund de? Wala di gund de hemû gund ê mezin yanî meselen di malê me de ê mezin ez im min cot dikir ez ji giyan çêtir zanim. Yanî cotê Na di gund de em ê vanê tedî berê ne cotê niha ye berê ê ê haleta. Haleta. Ê haleta em tê negihiştin. Te te dî Egîd? Bavê me na me nedî. Bes halet hîn heta na hazir heye. Li bava heye? Ê kê bû? Ê bavê min bû. Navê xwe çi bavê te? Hemedê Elî bû. Hemedê Elî. Bû rehmetî. Rehma Xwedê Zaten o jî halet nemane gî direktor û. Erê. Berê hemû cû tew bû. Erê. Ne? Rastê jî ev dengê mêşa me re ditirsînê. Erê. Dinya jî germ e. Em hatin nêzî mêşa jî. Erê. Ev mêşê kê ne? Bo mêşana ê xwedî anin. Mêş gundî me sê mal xwedî dikin. Kî û kî va? Va xwedî dike, birayê wî xwedî dike, bavê min rehmetî xwedî dike. Nav çi ne? Ka navê wan bêje. Nî bi xwe dewrêşî cim'ê ne, serdarî cim'ê ne û berê bavê min xwedî dikir bû rehmetî niha em xwedî dikin. Ba te hene? Erê ba min hene. Rehma Xwedê lê bê. Mêşê kê pir ne? Welo mêşê serdêr e pir. Ê serdêr va? Na ê birayê wî. Birê wî. Ka serdar kanî ye? Serdar çû bajêr. Çû bajêr. Û derwîş? Dewrêş dermên direşîne, dermanê fistiqa direşîne. Erê. Û ew. Her di jî xwedê mêşa ne li vir ne. Her di jî ne li vir. A ne li vir me belkî hingiv bixwara. Hingiv na tune, na ne wexta hingiv e. Ne wexta hingiv e. Hingiv payîzê derdikeve. Walla mere newîrî herê. Na wexta oxilan e. Ka ne herê wir? Na wexta oxilan e û dinê germ e mêş har e. Dinya germ e. Walla mere newîrî herê. Erê newîrî herê wê derê. Ka derwîş serdar ka wîn ku ne werin werin. Erê walla ne li vir in. Wîn vir mane ne? Ev ev jî cût ê kê ye va? Va ê me ye, ê dîrektor e. Erdê me asê ye, gî şikestî ye min ê. Çima? Asê ye, gî teht e, kevir e. Dîrektorê me jî mezin e. Erê. Quwetlî ye, ber kevira di goma dikeve dişkîne. Na erdê kevir tê de hebin baştir e ne? Wela ne baştir e, ji kepirê çêtir e. Kepirê fistiqî xwe havînê ew dibê. Diçilmisê, erdê xwe diçirê. Bes î ku kevir tê de hebê î pûr bê fistiqî wî nacihe. Erê. Pir ber germê nakeve, erdê xwe naçirê, rutûba xwe heye. Erê. Na ava ji bo erda li vir heye, av heye? Walla av tune. Tune? Na, me bîr kolandin, me bîrê fere kolandin, me dehare kirin, ti av tune. Çend bîr di gund de hene? Walla bîr pir in, bes ê me nêv dara dehare kirî, me bi xwe sisê kirine. Egîd sê kirine. Belê. Ti av tune, hindik e. Hindik e. Yani royê di stêr sê stêrkê çi bikine? Na, têrê Dar jî pir e, dar çi ê me 4000 dar e. Îsal em bijin genim we çandibû? Gî dar ê me, gî dar. Gî dar, genim tune? Na, genim tune. E rastî Gundiya çandibû nebû. Gundiya çandibû nebû. Bes ê malê me bi xwe gî dar e. Rastî jî dar gunda dixemilîne. Binên ev çiqas dar li gundê we hene. Her malek li derê darê wan hene. Erê lê dar xweş e. Dar yanî rengê gunda xweş dike, cîhanê gund gî xweş dike yanî dar. Bê dar binê berê tê, binê sehrayê tê. Yanî gundekî bê dar wek sehrayê tê. De baş e em gelek spasî we dikin. Me xwest em silav bidin we. Silavê me ji bo Serdar û Derwîş ne? Silavê me yala xatirê we. Navbera Seyîdvana û Kewava eşqekî mezin heye. Temaşevanên me nam derbasî cem apê Cim'e bûne. Eşqekî bi sala vê re heye. Xwediyê kewê guzel e, ne? Erê ya. Eşqekî mezin e. Erê ya û meraqeke çetin. Meraqekî çetin e. Erê. Yanê zehmet e. Zehmet e ya. Zimanê kurdî dewlemend e. Erê. Her deverekê tişkî jê re dibêje, ne? Erê lê. He. He. Ya dê Rebîe. Bi Kobanî tu ştûnî tu rehet î? Sax be. Ew Kobanî. Wekî din tu çawa ye tu baş e? Sax baş. Sax be. Wîn hevjînê hev ne? Çend sal wî zewicîne? 50 sal. 50 sal. 50 sal jî kew li ba wî hene. Erê lê 50 sal ne va kewan xwe dît kê. Dema tu hatî kew di hewan de. Erê. Yani yani eşqa te ji berê eşqa ya de. Zarligiya xwe de min xwe dît kir jî Zarligiya xwe de. Ka te û yadê we çi hev didî? Bi Xwedê me ne hev didî. We hev di nedî? No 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 no. Çawa zewicîn? Wala elem hat kete malê. He. Bi şev min xwe ji wan dizî hele min got ez bûkê bibînim yaw. Ez jî çûk bûm emrû min 14 sal bûn. Li ku derê? Li vir a va xanî me kevin paşî. Yani bûk Çawa yani hatibû mîvandarê we yani? Na yaw çûn derxistin anîn anîn. E berî wê te we çawa we xwest û. Hev nabînin berî wê wê wî zemanî eyb bû. Yani şerm bû. Şerm bû lê. Yani gerek we hevdê nedîba. Dîn tune na. E kêş te re xwest ki? Diya xwe diya xwe. Diya diya te. Erê bavê min ixtiyar bû emrî xwe 85 nod sal hebû. Erê. Ixtiyar bû car da ixtiyar bû. Erê. Ê diya min e gênc bû. Ê hineka jê re gotibû ji te yek me diye çûn dîn. Wan dî ne min dî. Min ne dî û ne te. Erê. Niha pir xweş bûye. Niha bi hev re digerin, hev dibînin. Ena xweştir e. Heba û birincî ye. Yê em nizanin eceb pîr e, eceb gênc e. Deqakê min re temaşevan e. Ev ê nifşê nû derdikevin. Li apê cemaet guhdar kin ha berê ev di nedidî ne? Na yaw dîn te nebû, te nebû. Eyb bû. Eyb bû. Lê. Na te çi got dema hatin te xwestin? Te te zave nedîbû? Na zave nedîbû. Diya xwe hate ser min. Dijim bû hatine ser min. Negot yekî çawa ye, yekî dirêj e, Negot dirêj qelew e, kin e. Got yek çûk e wehîde tane ye. Birê xwe tune ne wehîde. Erê. Û ez anîm. Tu ji bê deng ma? Ez bê deng bûm, deng nekir. Yani bê deng yani tamam ez razî me. Erê bê deng bûm, ma ke çi deng bikim. Jina Hadi me cem re bêle. Û daweta we çer roj bû? Diriyan yani tamaşa çêdikirin def û zirne. Di roja? Erê diriyan. Daf û zirne? Erê def û zirne. Tu hatin ji malê derxiste? Erê na ji wir Kobanê wanî. Ji Kobanê? Erê. Xerîbê gotin? Erê lê. Lê lê xerîbê were mere. Erê. Gotin? Lê jina gotin, jina zanibû. Jina gotin ne? Erê jina gotin. Û zave jê re deza veza negotin ji te re? Ebo pir gotin. Gelekî gotin. Kî bû wê demê kî bû sazbendê we? Dengbêjê we kî bû? Li vir kê stran ji we digotin? Dengbêjê me Evdel bû, Evdelê Eto. He. Koralê. Erê. Wayî saz dikir. Sax e? Na, wefat kir. Ji mêj de Rehma Xwedê lê bê. Rehma li mirê te be. Em werin ser Kawa. Te got ev eşqekî te bi sala bi Kawa re heye. Erê wela, erê. Na Kawê te şeş tenê ne? Wela gelek hene hîn. Hene? Erê. Ha apê cima veşartine. Ji bo nezerê ne? Ê, seba nezerî nebin. Ji bo nezerî nebin. Erê. Erê. Erê lê. Niha ev şeş ne? Ev hemî wek hev din e? E, na yek di vê ortê de yek mêke we. Erê. Di ortê wan de. Hewna ê Seydiyê ne. Erê. Hevde ê Seydiyê ne. Kijana ka were men bawer? Hew ê Seydiyê. Ka wer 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 apê cima ka were. Em nêzîk xwe nêzîk bikin were. Kijan hev? Hev ê Seydê ye. Erê, ev ha. Ka ji bo te me şivan ji bîne? Ev ê Seydê. Erê. Erê, tu vay dibê? Dibi me çolê. Tu wan dixopînê digirê. Tu çi digirê? Erê lê. Dehfan dorê wan veldin. Erê. Dehfan veldin dorê wan, dorê sed çavkiyê ye. Erê. Va ban dike te î berî te yekê. He. Kê were dawî bike lêxê. Erê. Tu wan digire. Te dikeve dafê. Tu dixopîne wan. Dixopîne. Hew wan dixopîne ne ez dixopînim. Hevalê xwe dixopîne. Ne hew bê nê. Ne. Lê ma te cem min e. Çiqas bankê nayê. Hewaya wî dixopîne. Ne. Ebeda. Ana ev çi dibêjin bi hev re na? Walla bi xwedê. Dengê van dibê bi hev re dibên çi ev? Walla bi hev re qey xebera dibêjin çi dikin walla. Li hev diqeherin. Diqeherin. Dengê vê pere ka were were. Dengê vay pir tê. Hewiya ê nî ê nî hew ê beriyê hêlê tit ber. Beriyê. Ev na te kirîne? Lê te girtine? Na hewana hewiya ji Iraqê ji min re hat. Ha? Yekî me li Iraqê ye ji min re şand. Ji ku derê Iraqê? Li Silêmaniyê ye. Kurdistanê. Kurdistanê ya. Başûrê Kurdistanê ew ne Iraq a. Ha Kurdistanê. Erê. Silêmaniyê. Niha em bêjin dema hûn digirin ku derê digirin? Dem ku derê? Wellahî em darin ber hudûd hene. Yani li Kobanê? Kobanê erê erê der dorê me. Na ji ber ku ev pirraniya dibên li Tudmirê hene, li Dêrizorê hene. Zamanekî dûr me li vir seyd nedikir. Erê. Em diçûne Bişirê, Berriyê, Tutmir. Diçûn Tudmirê? Ha. Ya çiqasa kîlometre hûn diçûn. Hûn çend roja dima? 350 kîlometre em diçûn. Seyare. Înkê çi adî zane. 350 Seyare, çadir, Erê. çadir. Wek meslehê derrasan. Erê. Diçûn deh riya, panzdeh riya. Erê. Em diman me sey dikir, deh, panzdeh, 20, Ê wel ku derê re diketin? Çadir, çadir bi me re bû. Çadira xwe xwar dibir. Lê Xwarina xwe xwar dibir. Kamil bi me re Tu tenê bû. Em pênc, şeş heb bûn. Tu kê ve bûn? Ka hevalê te navê xwe çi ne? Xwedê ez bûm, digo Abû Elî Zirikî rehmetî hevalê min kes neman. Ez ji wan mame. Rehma Xwedê li wan Erê gişta be. Xwedê. Rehma Xwedê li wan gişta be. Gî wefat kirine. De Xwedê emrekî dirêj bide te jî. Amîn hazira lê jî. Sax be. Sax. Niha bêje tu ji karekî din tu dikî? Ka veger cihê xwe berê. Karê min e pir çito nakim. He? Ka wek din? Karê min çikiya min de el xeraza dişixulî. He, xeraza. Erê. Ya dema dibên Kobanê dibên xeraza. Si salî, 35 sal, çel salî ez lê şixulîm. Tu diçû ku derê? Wela em diçûn hêlê Hema, Himis, Şam, Miherdê, Libnanê. Tu her cîkî çûye. Cezîrê gî şixulîm. Wela. Abo. Niha temaşevan te dirin, niha her kes te nas dike, pirraniya te nas dike. Erê, erê gî min nas bikin, erê. Cezîrê me yê behrî. Tu dixwaze silavê xwe ji kesî re kê? Ji to? Tu dixwaze silavê xwe ji kesî re kê? E, silav û rêz ji wan re selam. Hevalê te, bîranînê te wan re hene ne? Erê, ebo. Tu çend salî niha pê cima? 65. De inşallah temenekî dirêj bê. Sax bî. Xwedê we ji hev re bêlê. Zarokê we çend in? Zarokê me çardeh ne. Çardeh? Hefta nêr in, hefta mêr in. Maşallah. A yadê niha dibên zarokekî tenê tînin niha ne? Erê niha nikanin. Didiya tînin, sisiya tînin zaroka nayînin. Yani çardeh zarok dibî ji belkî bavê wan jî nelmal bû. Erê erê. Ne? Erê. Hema di gund de tuxtur jî hebû, gî hebû. Na me dibira tuxtur, tuxtur hebû, me dibira tuxturan sax dikete, me dibira tuxturan. Ne zarok. Tedî jin piranê zarokê wan dibûn hema di gund de. Erê pîrik hebûn pîrik. Pîrik hebûn. Navê xwe çi bû? Navê pîrik o. Navê cema gund hebû? Pîrik. Xwasiya me diket pîrik lixê. Navê xwe çi bû? Xeznê. Rehmetî bûye. Na êne sax e. Sax e? Eywa. Way destê we maç dikim safê min ji bo yadê. Sax e erê sax e. Sax be. Em gelek kêfxweş bûn. Saeta we xweş. Spas. Spas. Temaşevan me yê ezîz li vir jî em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Em li gund gerî em ketin nav gel. Bi rastî jî gundekî gelek baş e. Çawa me got her malekê de dar çandine. Yani piraniya li vê gunda dar tê çandin. Hewa vê gelekî xweş li vir. Av pe jî gihîşt bi me. Temaşevanê me bi xatirê we heya heftakî din em ê dîsa baribin. Em li gundê Qereqoyê bûn ka heya heftakî din em ê li gundekî din bin. Bi xatirê we.